Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan Sat bînerên êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em û hîn geşne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane êvara Badînan. Bîneran wekû hê nizanin ku ev bername her dema em bêjîn xelekeka vî bernameyê tête pêşkêşkirin mêvanekê li vêrê mêvan ket yan çend mêvaneka Bi wê yekê ew babetê ku me destnîşan kirî pitirî bête şilovekirin û pitirî bête ronkirin û pitir em bêjîn xizmeta heweyên hêja û xoştibî biketin û her carekê jî dema em mêvanê xwe tînîn dergehê bernameyê vekiriye bo peywendîkirinê û pitir em bêjîn şilovekirina babetê û pitir gehandina wê bo heweyên hêja û xoştibî. Babetê me yê evroke jî bi anehiya Xwedê dê li ser rewşenbîriya giştî bîtin ya civakê me, xelkê me çendê rewşenbîr e û rêkên rewşenbîrkirinê çi ne û çawa mirov dê şêtin xwe di vî biwarî de bînîtin û çawa mirov dê wekî em bêjîn kesanên rewşenbîr û welatên bi rewşenbîriyê ve em bêjîn têne berin yas mirov jî wekî wa bîtin û belkû işwana jî em bêjîn qonaxa tê perîn tu zêdetir. Bo vî babetî Me mêvandariya mamosta û rewşenbîrê zor zor berêz mamosta Misadeq Tovî me mêvan kiriye ku bi anehiya Xwedê ev pisyare û çendîn pisyarê di jî dê ji mamostayê hêne kirin û pisyarên hewe jî û peywendiyên hewe jî dê hêne wergirtin sebaret vî babetî lê daxwazê ji cenabê hewe dikem dema peywendiyê diken heger biraderekê vê di peywendiyê biket bila em ji babetî dernekevîn bo yekê pitiriya xizmetê bête kirin di vî mawê diyarkirî de. Mamosta li destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava evrûke bo bernameyê êvara Badînan. Spas û herdem sax bin. Zor zor spas. Mamosta ker em biçîne nav babetê xwe de em pênaseyekê em bêjîn bideyne rewşenbîriya giştî em dê bêjîn rewşenbîrî çi ye? Berî biçîne nav babetê xwe de ez vê delîvê dibînim ya fere berî her tiştekî silav û rêzê dixwe pinêrîn Bo hemî wan pêşmerge û qaremana yê hen sinûrê Sûriyê an jî Şingalê û heta Kurgehîtiya Xaneqîn û Celewle û Sediyê bergiriyê ji axa pîroza Kurdistanê dikeyn. Ne tenê jî silavê dixwe bo pinêrîn belkî çavê êk bi êkê wan a maçî bikin û hîviya ji Xwedaya mezin bixwazîn her dem serkeftî bin û serkeftina wan serfiraziya me ye. Ekîd. Bêne dîv babetê xwe rewşenbîrî bi giştî yan jî rewşenbîr kî ye? Belê. Rewşenbîr çêbît gelek boçûn hebin. Belê. Her yekî jî boçûneke taybet hebîtin. Belê. Ez xwe dibînim rewşenbîr kesekê bijare, jêgirtiye di nav civakî de pêzanîn û zanyariyêt wî çendîn warê cuda cuda de hene. Û dişêtin bi rêka wan pêzanîna xizmetê bi welatê xwe ketin. Rewşenbîrî bi vî mefhûmî yan bi vî çemkî dê bîte te rêkek bo xizmeta welatî bo pêşvebirnê bo werareka baştir. Belê. Belê. Mamosta, me behsê em bêjîn vê çendê kir ka rewşenbîr em bêjîn kî ye? Çawa em bêjîn Arîşên ku dikevne di vê rêkê de ku heta mirov bişêtin eva peyvên cenabê te gotî mirov mifay jê wergî çi arîşe ne dikevne rêka her kesekê de. Belê. Wek me gotî rewşenbîr kesekê bijare yan jî rewşenbîran texeka bijare ye. Belê. Û guman jî tê de niye bi dirêjiya dîrokê şerenîx yan jî hevrikî hebûye di navbeyna rewşenbîr û kesên paşvemayî. Belê. Rewşenbîr kesên desthilatdar, rewşenbîr û hindek eded û tîtal û rewiştên kevn. Belê. Rewşenbîrî divêtin guherînê biketin, divêtin pêşveçûnê biketin. Komeka kesaniyan hey, çi ji desthilatdariyê bîtin, çi ji mezina bîtin, çi ji mifadara bîtin, çi ji kesên sade û kêm bîr û bawer bîtin, bersingê rewşenbîra digirin, ji ber ku çi ye, Hindek berjewendiyê taybetê di wan dihêre guhartin, dê têk çin, heger guhartin bibîtin. Lewma jî dê bînîn hemî wexta û temî serdema de yekemîn hevrikiya çêbûy di her civakekî de û di her serdemekî jî de navbeyna rewşenbîrî û deselatî û texê di paşvemayê civakî bûye. Bo nimûne Şoreşa Fransî bîne, kesanê zana û rewşenbîrê wekî Voltaire, Jean Jacques Rousseau gelekê dîtê de bûn. Dê berê xwe dê ev e. Şerenîxeke mezin dabûn li gel civakê xwe, gel desthilatdariya welatê xwe. Heman şêwe li welatê me, bo nimûne demê Mîr Miqdad Medhed Bedirxanî li 1898 ê hizra belavkirina rojnameyekê kirî bi navê Rojnama Kurdistan. Li Stenbolê ku paytextê dewleta Osmanî bû û ew bi xwe li wêrê bûn, malbata wan li wêrê bûn û Stenbol wekî senterekê roşinbîrî bû bo hemî miletên ser bi dewleta Osmanî ve neşiya karê xwe yê rojnamevanî encam ded. Boçî? Çimku karê wî yê rojnamevanî li berjewendiya desthilatdariya Sultanêt Osmanî de nebû. Lewma jî kete di hevrikê de û di encam de çû dervey welatî, çû Qahîre li Misrê rojnama xwe derêxist. Eger hêj tu hêrvetir bihên, bo nimûne li serdemê peydabûna hizra netewayetî li seranserî Kurdistanê an jî dihên bêjîn başûrê Kurdistanê û salên bîsta. Salên bîsta ku taze dest bi belavkirina hizrên netewayetî dihate kirin û hizra netewayetî di qonaxa pêgehiştinê de xwe selimandinê de bû, dê bêjî bînîn zorbey texê civakê me dijî wan kesên rewşenbîr bûne, ew ê telgirê hizra netewayetî. Ev bi vê çendî dibînîn hemî wexta rewşenbîr û komek ji civakiyan, çend texeke civakiyê di mifadar di şerenîxê de dibûne. Û di encam jî de ev şerenîxe dê her berjewendiya rewşenbîra de bît. Belê. Mamosta me behsê em bêjîn serdemên berê kir û belku kesan hebûne em bêjîn hewlên gelekên mezin dayne bo wê yekê ku xelkek bête rewşenbîrkirin û em bêjîn bi zava rewşenbîrî lawaz nebîtin. Li vî serdemî erê me tiştekî hosa heye ku hindek kes bi vî şêwê ku cenabê te amaje pê kirî hindek navteyînayîn. Erê me kesên wesa hene ku bi heman hemas bişên vê xizmetê bo xelkekê bikin û rewşenbîriya kurdî nehête li dest dan? Ez dibînim me yê teyn. Belê. Bes li dîv serdemî rolê wan jî yê cuda ye. Rast e vê gavê hejmareka zor a rewşenbîra me ye hey. Hejmareka zor a xwedan bawernameê taybet me yê teyn û bawernameê bilind me yê teyn û dezgehê di xizmeta rewşenbîrî jî me yê teyn. Bes heman wext de jî rewşenbîrê me tûşî çend arîşeka dibîtin. Li vêrê jî dubare mesela berjewendiyan e. Bo nimûne Ez dê babetekî di govarekê de, rojnamekê de belav vekem. Min merem yan niyaz pê heye ku guhrînekê di rêka wê wî babetî de bikem. Bes her guhrîneka çêbîtin dê ziyanê gehînî te berjewendiya hindek kesan. Di vê rê de yanî her mesela berjewendiyê çi di vî wextî de bîtin, çi berî 20 sala bî, çi berî 50 sala bî, çi berî 100 sala bî, yan pitir jî her ya hey. Yanî heman hevrikiya Berî 50 sala, wekî me gotî di salê bîsta û PP destpêka damezrandina dewleta Iraqê ya wî wextî, vê gavê di şêwazekî dî de ye hey. Yanî heke wî wextî meselen bêjî desthilatdariyeka bi zorî xwe li welatê me sepandî, vê gavê çê dibîtin hema desthilatdariyeka me bi xwe bîtin. Ewî dî bî. Wekû dijî dê berê xwe dê nê ji layekê dî ve vê gavê rewşenbîrê me tûşî arîşa dibîtin. Bo nimûne Ez hez kem raşkawane jî bêjim û merema min kesê diyarkirî nîne bes merema min jî hemî ye. Bo nimûne li salê heftiya. Belê. Qonaxa pêkhatina yazdeh adarê heftê bo heftê û çarê. Ku ez wê qonaxê gencek bûm. Bîra wê bîrhatina min têtin û el qonaxa navincî bûm. Gelek tiştê wê qonaxê têne bîra min û destpêka min a nivêsînê warê rewşenbîrî û xwendinê vana bû. Wî wextî li ser gorepana Kurdistanê du hizbê hêz quwet hebûn, Partî, Hizba Şûî ya Iraqî. Wî wextî dê da berê xwe dê kadirê her du hizba rewşenbîrtirîn kes kadirê her du hizba bûn. Boçî wî wextî xwe rewşenbîrkirin delîvek da te tu di jiyana xwe ya wezîfî de bîtin ya karûbarê di hikûmetê de bî, jiyana xwe ya hizbî de bî, jiyana xwe ya her di warekê sendîka û vana de bî, kesê rewşenbîr berev pêş çût. Anku re kesê rewşenbîr sengeka taybet hebû. Xelkekî rêzeka taybet lê digirt û her demê li hizir. Pêşvebirina kesekî yan demezrandina kesekî bo cihekî diyarkirî tate kirin, berî her tiştekî astê wî ya rewşenbîrî tate helsengandin. Belê min xwe binî ve vê govê dibêjim. Zorbê dezgehêt me çi yêt hikmetê bî, çi yêt hizbî bîtin, çi yêt sendîka û civak û vana bîtin, rewşenbîrî heker bête helsangandin jî yanî li astekê gelek ewî direng dê hête helwesandin. Bo çi vedigerî Bo çî vê gavê çêdibîtin kesek dê şêt çîte pêş di warekê diyarî kirî de, cihekê diyarî kirî de ne bi şiyana ne. Ne bi şiyana. Çêdibîtin fakterê hevalîniyê, fakterê mirovaniyê, fakterê eşîretiyê, fakterê hizbayetiya nerewa dê çîte pêş, bes heke kesekê roşinbîr bîtin dê cihê xwe de mînîtin. Vê çendê ez şên bêjime te bi civakê me yê vê gavê de û li seranserî herêmê jî karîgeriyeka zor e kiriye ser rewşenbîra, bo nimûne jî dê berê xwe dê rewşenbîrê me bi taybet li van hefte salê dîmohekê Piştî ku deh 15 salekê di serdemê hikûmraniya Kurdî helsengandîn, rewşenbîrê me gelekê ji ya xwe veder kirî. Boçî? Çunku rewşenbîrî nabîte fakterek bo helsangandinê. Belkî hindek amrazê dî bo helsangandinê yan hindek fakterê diyê teyên, fakterê mirovayetiyê, eşîretî, Em dihêne ve ser vî belê. Melaqiyê gele tiştê dî. Belê em dihêne ve ser ka egerên em bêjîn vê çendê jî çi ne ku cenabê te amaje pê kirî lê de em peywendiya mamostayê zor berêz kak Îsmaîl Tahir Cangîr wergirîn. Mamosta Îsmaîl demê te baş? Demê we baş kak. Zor zor spas zor spas bo te mamosta Îsmaîl ku te ev rûke pişikdar bûy gel me. Mamosta me vî em bo çûna te wergirîn ser Rewşenbîriya giştî em bêjîn ev rûke xelkê me çend di rewşenbîriyê digihîtin û çend hewl daye bo wê yekê ku xwe rewşenbîrtir lê biketin û em bêjîn xizmeta welatê xwe biketin û heman dem de xizmeta tagê xwe jî biketin. Alo. Belê mamosta tu digel me yî? Evet min pirsiyar hat û piştî. Belê, te haj dengê me heye mamosta? Belê belê min hajê heye. Belê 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 mamosta. Em bêjîn evrûke çend xelkê me wekiriye ku rewşenbîr bibîtin û çend giringî daye vî babetê ku di heman dem de em bêjîn xizmeta kesayetiya xwe biketin û xizmeta beramberî xwe welatê xwe jî biketin. Belê. Bêguman ya ji min ve xelkê me taybet texa genc dijim ev ê dayîkbûyê piştî serhildanê an genc û cihêlê bijim piştî serhildanê ew giringiya pêdivî bîtin ji laya rewşenbîrî ve nedaye xwe. Fitir bijim yê xwe li ser çi ava kirî hindek pêzanînê sivik yê sade hindek pêzanînê Facebookê hindek bijim tiştê gelekê sivik û sade û bi xêra wan hindek risteyê ku bijim peyvê yan soranî yan jî îngilîzî yan jî biyanî tede di nav de bişê bi lojîkekî gelekî sade û sivik dijim rojane serederiyê gel xelkî biketin. Ew xwendina çîr, ew kitêbê di mezin, ew romanê dijim cîhanî ku fikra cîhanê tê de verêj bûy, ew bijim Berperrek tîr û dirêjê di rewşenbîrî yê tîr yê ku mifadar bi rastî xwe newêriyaye xwe tê hildet çunku li heşî an jî li astî wî bêjim wê rewşenbîriya çîr û dîr nîne. Ev ê bûye egerek ku yê wekî min û Seyda Musadeq ev rûke eqlê wan an jê nebirî û em gelek tîrîn an em gelek deyne layê xwe an em Li hindek babeta çîn îhtîmale bi wan ev rîk hedef nadetin. Pitir tiştê sade û sivik. Eger tu Facebookê me behsî bikî tu bikeye nimûne, tu dê bînî dê postekê biçîk întexarê gotina navdarekî cîhanî yê wekî bo nimûne Bernard Shaw ye yan Marx ye yan jî Hegel ye. Dê bînî îhtîmale dê 500 layka wergirîtin. Êkê meselen dibêjin nivîser yan hizirvan dê babetekê dîn û dirêjê bi hêst nivîsîtî ku mifadar dibînî kes xwe nêzîk nake do nabêj tu jî silav. Ji vê rê ji vî mintelaqî bo me çi diyar bît eva henê kartêkirineka kiriye ser hemî civakî kak Bilbil ya kiriye ser Bijim texa bijim ya yanî pêgehiştî ku êdî ji warê rewşenbîriyê dûr kevin. Eger ev rike ahengek yan berîkaneyek li Dihokê bî. Dê bi seda belkî pidir genca tê de bînî. Eger semînareka hizrî bîtin yekî wekî Îsmaîl Beşkeçî bihêtin an ez nava min erê gelek tîkrar kem dê bînî îhtîmala 15 kes tê de niştiye. Ji wan 15 kesan jî heft xudanê di malê ne heft yan heşt mivan in. Ev li vêrê bi rastî karesata rewşenbîriyê di nav civakê me de diyar dike. Belê. Mamosta te behsê em bêjîn pertûkê kir û teknolojiya vê gavê ku taybet Facebookî. Erê boçî em bêjîn gencê me em bêjîn te behs jê kir. Boçî xwe nabînîtin kesanekê wesa ku bişêtin pertûkekê yan em bêjîn romanekê bixwînîtin û heta dîmayê di nav de biçîtin û tiştekê jê wergirît û di heman dem de behsê Facebookî manê ev rûke em bêjîn eve jî bûne masderê reîsî. Erê tu nabînî ku evî xelkî mifa jê wergirtiye yan jî em bêjîn berûva jî ev teknolojiya vê gavê bi kar îne? Nexêr mifa wernegirtiye, ne mifa ji pertûkê wergirtiye, ne ji Facebookê wergirtiye û ne jî ji çi jêderê diyê bi zanistê. Ew bi erebî ev dijîn menahil el-ilm an menahil el-fikr wernegirtiye. Yanî ev ê egerê xwe yê tûn bêguman. Ew e ku hindek mirov dibînî gelek şarazan e, gelek rûşenbîr in, gelekî xwe zehmet day, dibînî ev rûket betal etal in hikmetê şûrek nêdaye bê yan Layanê peywendîdar pîteyek pê nekiriye. Dibînî mirovekê sade yê vala yê bê melûmat bilind bû, poste wergirtin û tirimbêl wergirtin û hîmaye bo çûn û nesriyeyê xistine bin dest çaw kire êkiş ehlamê di bajêrî. Ev e tiştîkê mezin yê yê serkirdayetiyê û yê bêjim rêberiya ya ya vî miletî ye ku xwe bi hikmeta herêmê dide niwênerîkirin an temsîl kirin. Layê dî dibînî ev mirovê Sade û filan di nav civakê jî de gelek qîmet in. Çiko civakekê bêjim lê heş wa cihê bike, civakekê heş mevahira bike, civakekê heş xwe nîşadanê bike, cil û berga û tirombêla û heta dûmahiyê dibînî heta civak jî harîkar e ku ew mirovê sade û sivik pêş bikevin û mirovê giran paş bikevin. Ev e egerê duê. Dîsa min divêt esil dûmahiyê tiştekî gelekî em jî bêjin yê ku kartêkirin min bi xwe kirî ev e ku êdî Roja zanistê, roja xwe roşenbîrkirinê li welatê me ava bû. Dibînî ji 15,000 cihêla êk zêde dikevîtin. Ev xwe weke tu hevberkê gel welatê biyanî her deha êk dibîte ji roşenbîr û zana pêşî dikevîtin. Ev bi rastî gavê mezin xelkî em ê hêlayn eger tu me gel welatê pêşkeftî bijim hevber bikê. Ji ber hindî jî ez dibêjim bi rastî ne xwendina me Ne fêrkirin û perwerda me, ne jî senterên rewşenbîrî û rêkxirawên civakî medenî û heta dûmahiyê neşiyayne va genca hembêz bikin û berê wan bidene rewşenbîriyeka dirist ku miletê wan jî êdî mifa jê werbigire. Mamosta zor zor spas bo te ku tu digel me bûyî bi rêka peywendiyê zor spas dubare bo cenabê te. Belê mamosta em bêyne ve ser babetê xwe û cenabê te amaje pê kir hindek kesêt hatîne em bêjîn pêş yan hatîne ciha danan ser binemayê mirovê min e û em bêjîn dostaniye û yan heta cenabê te amaje pê kirî belku corekê em bêjîn melaqî jî tê de bîtin eger çiye heta vê gavê em hosa fikir dikeyn erê ev kesê hosa heta bête cihekê eku ew yê melaq bîtin û ew em bêjîn çi jê nezanît baş e ew kesê li jêr destê wî bin ew dê çi lê hên. Berê her tiştekî têbîniye li ser xiftinê dika Îsmaîlî. Belê. Ez dibêjim gelek ji wan tişta wê min gotîn bi rengekê berfirehtir kak Îsmaîlî îşaret pê da û sedê ser jî li gel boçûnê twî me destxweşî lê dikem. Bes tiştekî çêdibîtin ne ez ew gelek negehîne yê ke wê gotî serdemê xwe rewşenbîrkirinê ava bû. Belê. Ez jî li gel im bes bila bêhîvî nebîn. Belê. Bila bêhîvî nebîn. Em kar bikin. Em û nifşê piştî me jî de handana wan bikin, navtêdina dana wan bikin bo xwe rewşenbîrkirinê. Vê gavê delîvê di xwe rewşenbîrkirinê li ber civakî, li ber gencî gelek gelek pitirin şên Cara wextê el qonaxa navincî an amadeyê çêbîtin ew bajêrê eslê Kitêbxaneka biçîk lê hebû, heyvê pênc kitêbkatî nanî an ne. Yanî mirada me bû salê carekê seferek bû me bi ser keve helkevî biçîne cihekê wek Mîsil an Bexda de bi xwe du pertûkêd baş bikirîn. Vê gavê wekî hewa bi xwe îşaret pê day dêşêtin bi sedan pertûkêd baş û jêderêd zor zor baş di rêka înternetê û vana de bi xwe wergirîtin. Yanî delîvêd xwe rewşnbîrkirinê vê gavê gelek gelek berfirehtir in. Bîra min tê tin heta sala. 1980 jî ez çêm bo te bijmêrim me kitêba bi kirmancî hatiye nivîsîn li sinorê Başûrê Kurdistanê me çend kitêb hebûn ku çêrbît heta sala 1980 me 20 kitêb nebûn. Vê govê çêrbî me hezara kitêbê di kirmanciyê tê. Ê vê govê delîve pitir in, vê govê têlefizyon, radyo gelek amrazê diyê di xwe roşinbîrkirinê li ber destê me heyn. Ê bes em karekî bikin ku xelkê xwe taybet nifşê genc berê wî bidêne roşinbîrkirinê. Belê e. Belê. Vêca dubare bêne ve ser pirsyara te. Belê mamosta. Min îşaret pê da destpêkê jî min gotî hemî wexta taxek hebûye bersingê Rewşenbîra girtiye. Vêca ev bi texe serdemê Osmanî çêrbîtin sultan û şêxulislam û mecmuekê kesa bûye ku heke berjewendiyê wan dê têk çin. Bo nimûne dî pêr min ev tişte dixwend yê wextê yekemîn car çapxane hatiye dewleta Osmanî li sedsaliya pazdeh şazdeh biz ew sal nehête ezra min û hindek kitêb çap kirîn. Şêxulislam ku jêderê serekiyê ayînî bû li dewleta Osmanî, piştî sultanî nav navê wî bû, êkser be heram kir çapxane, heta ku gelek ji wan kitêba, gelek ji wan Qur'ana jî, Qur'ana jî ew ê tatîne çapkirin bi çapxanê kirine di behrê de. Boçî? Çimku Çapkirinê rêka rizqî li hindek kesan girt, ew ê salê çar kitêb dinivêsin destî, ew xoşnivîs bû an kesekê dî bû şûla wan nivêsîna kitêba bû, ev e vî wextî de bazarê wan namînîtin. Vê cit her zemanekî de ê hindek tiştê tên dê bîte sebebê hindê ziyanê bigehîte texeka diyarkirî. Ew texa diyarkirî me gotî li serdemê Osmaniya tiştek bû, serdemê meselen Melikî Iraqê tiştek bû, Serdemê dewleta Iraqê tiştek bû, serdemê hikûmraniya me ya Kurdî jî hêşta ew texeya mayî ku hest pindê diketin rewşenbîr dê ziyanekê hînî te berjewendiyê tu yî. Lewma jî ev hevrikiye di beyna texa rewşenbîr de do komeka xelkê ji civakî dê ye hebûye û dê her berdewam jî bîtin, bes encam de jî Dê serkeftin bo texa rewşenbîr. Belê mamosta. Em dê babê Dêrkî wergirîn Şnerwîc. Elo. Elo kekê Bilbil tu çawa dî bira? Ser serê min ser çavê din zor spas. Gelek gelek spas destxweşiyê li hingo dikem û xêrhatina mamostayê jî dikem. Zor spas. Gelek spas wek mudaxileyek bi rastî min heye kekê Bilbil. Kerem ke. Destxweşiyê ka birayê berî vê gavê jî Rojnamevan ez barim Îsmaîl bû ma ne? Belê belê Îsmaîl Tahir Cangêr belê. Belê Îsmaîl belê Xwedê tî gelek can bû bi rastî ez gelî bûm. Zanî heke mirov şeke te rewşenbîrî ew tişte di nav rewşenbîrî de kekê Bilbil. Belê. Bariya te bê me rewşenbîrîya ji bîr kirî her tiştekî ve ha. Belê. Tu tu rewşenbîr bî her tiştekî tu bizanî bi rastî. Belê. Ev e xirmê ya ji bîr kirî em mayîne bi hindek tiştê dî ve bi rastî yanî em ku me çihê nezaniye yanî Heta edê tiştekî here biçîk bê me te wek teqlîdê mesela sekê yanî eger tiştekî wextekî li Kurdistanê teqlîda Ewropa dikir çawa Ewropiya mesela pakîta cigara bi destê xwe de dikir nedikire li berîka xwe de Kurdistanê jî wekir yanî tiştekî here çi ne tu zanî. Belê rast e. Li vêrê jî eger biçîne mesela teknolojiyê an rewşen xwe pavîne nav rewşenbîriyê de mamosta baweriya te ji Xwedê bêt Wextekî salê 94 û 95 wê ve Opel û Mazda hatine Kurdistanê, dabînî Opeleka çûye di xaniyekî ve, êka çûye di dikanekê ve, êka li ser resîvekî. Me seyare hebûn, me sayiq nebûn. Belê. Bi rastî, yanî vê jî, yanî rewşenbîriya sê rub'ê di Kurdistanê, taybet gencê me, heke mirov sehketê baweriya te bê, rewşenbîriya wan laptop e û mobîl e. Bi rastî tiştekî dî nîne. Yanî vê gavê tu pisyarekê jê dikey, hema bes dê bêje te Bijît filan kes ya em bes vê dizanîn bi rastî yanî naketin bi rastî hema herê bi hindê ve ew jî axifneka bi xwe ji hindeka girtî bijît şoreşa Eylûlê û Gulanê bijît pêşmerge bes bi xwe ya girtî heke nizanîtin taybet ev gencê piştî motorekê kekê bilbil. Belê zor zor sipez. Vêca me me tiştekê ez ê ax exî dimayîk axifina xwe bêjim kekê bilbil me tiştekê heye nav miletê kurd de eger me dît êşk me cûrek din dît. Em di dijî wî rastin, ser axiftina mamosta Ismaîl. Em di dijî Rehman rastin û em hesîdî, em bexîlî, em nayên ev bi rê ve bibetin. Bi rastî. Lê mixabin, yanî ev ê dijî vî kesî bi rastî ew ê misli seçik lepî danîne bi rastî û hêvîdar im em çine nav rewşenbîriyê de. Rewşenbîrî bo her tiştekî ha. Heta vê gavê eger çine şerê şerê me û DAIŞ sehkê kekê bil bil. Yanî tişt yanî şerazayek tê divêtin bi rastî. Tebîî jî hindek qayî bit hêne kuştin. Tebîî jî bila Xwedê wan efû ket înşallah û ciwan bi heyr bît Xwedê heqê wan berdewî ye. Bes vê jî rewşenbîriyê divê şerazayek tê divêtin bi rastî. Yanî ew ê çûa wê ew ne ew necme çûa semilê wî sîka çelê. Mala wî tedrîbeka kirî. Zanîneka ye, şerazayeka ye. Destxweşiyê te dikem kekê Bilbil û xêra xwe mêvanê te dikem û destxweşiyê kekê Ismaîl jî dikem. Zor spas bo te babê Dêrkî tu digel me bûyî. Mamosta em behsê wê çendê bikîn me hemî behs kir ku em bêjîn xelkê me bo çi em bêjîn vî astî de ye. Baş e mamosta çi pêngav bêne havêtin ku ev xelke em bêjîn gorankariyeka sertaserî yan em bêjîn ya pîç pîçe pêve bête diyarkirin. Çi bikin baş e? Layenên peywendîdar hikûmet e, ez û tu. Belê. Berî her tiştekî Belê. ez bêjim rêz li her kesekî li dîf astê wî ya rewşenbîrî bête girtin. Zor can. Ev e zor giring e. Û merc nîne astê rewşenbîrî girêdayî bawernamekê yan şehadekê bîtin. Merc nîne astê rewşenbîrî girêdayî bawernamekê yan helgirtina bawernamekê yan şehadekê bîtin. Ev e êk. Bo her demê saziyêt me, her saziyeke me li vî welatî yan dezgeheke me li vî welatî heye, res rewşenbîra girt, wî wextî nifşên paştir jî dê bi zava xwe rewşenbîrî kirinê kin. Ev e êk. Ya duyê qurbanîdan e. Qurbanîdan çawa? Yanî ez nabêjim her qurbanîdana şerî û giyanî bîtin. Qurbanîdan wextê xwe. Wextê xwe. Gelek caral gelek saziyê tu ragihandinê wina şokirî. Bo nimûne babetek dihêtin tenîk min bo helsengandinê. Ez dê xwe pê ve westînim. Çêrbîtê kêdî dê bêjî dê ma de ez bo çi xwe pê ve westînim? Dê xîçekê bi ser de ne înî tu dê bêjî baş e û bila belav bîtin. Ez ê cizekî ji wextê xwe, pişkekî ji wextê xwe di mezê xim da babetekî rêk û pêk bête ewî dikirin. Bes yê beramberî min wenaketin. Heke yê beramberî min jî di vî warî de heman ez xwe wekî nimûne dibêjim ne wek Musadeq Tofî heman Rê girte ber, yanê wextê xwe bi ku jî sexmere tiştekê baştir. Ne merce jî hemî wexta ku dê çend gehîte min. Me arîşe ku hey li Kurdistanê cihê daxê ye. Zor mixabin bêjim ji notoyekê û heta ku vê govê zorbey jiyana me ya bûye ewî dî ku dê çend gehîte min. Dê çend mifay wergirim. Ne dê çendê pêşkêşî civakê xwe, pêşkêşî miletê xwe, pêşkêşî xelkê xwe kim. Ev arîşa me ya mezin e. Her wextekî em hemî pêk ve. Rewşenbîr û texêtî Giştî. Boyne wan kesa ku xizmetê bikeyn bê ku hizra me li hindê bîtin ku dê çend gehîte min. Xwe mafekê min e û yê te ye jî tiştek gehîte beramber man dîbûne bo. Bes ne hizir ser hindê bî ku dê çend gehîte min. Esas ew. Her demê me me hizir ser hindê kir dê çend gehîte min. Wî wextî dê hevrikî beyna min û te û te û yê dî û min û yê dî dirust bîtin sera çi? Sera kê pitir gehiştiyê. Wî wextî her rêkeka nerewa dê gêr girîne ber da pitir bigehîte me. Yanî di wê haletî de me xwe ji rewşenbîriyê dîrê xist. Bo nimûne dê înîn. Tebî çêrbîtin ev e mişkîla me bi tenê jî nebîtin ha. Mişkîla gelek welatê diye jî bes çunku em ê nav civakê xwe de Taybet li cîhana sê û cîhana çarê ev arîşeya hey gelek welatê dijiyet hey. Bo nimûne vê gavê li welatêt erebî bo nimûne caran wextê digotî Libnan cihê çapkirina kitêbê ye û Iraq cihê xwendinê ye û Misir cihê nivêsînê ye, vê gavê ew qiyase nemaye li welatêt erebî jî. Kêm welataya may vê gavê xelk wê giringiyê didete xwe roşinbîrkirinê. Xwe rewşenbîrkirî. Çê bî tende welatê pêşketî jî hêşta li wê quweta berê wan. Ve kurt û kirmancî ev e wekî min gotî me çend xalek ya duyê de bihên ji xwendingeha û zankoya dest pê bikin û ji qonaxa berahiyê. Belê. Ji qonaxa berahiyê êkê seretayî an jî êkê bineretî heta ku digehîte duwa qonaxa xwendinê bilind. Berî her tiştekî danûstandina me, helsengandina me li ser astê rewşenbîrî bîtin. Bo nimûne çê dibîtin min re ciya bo hey gelek namêt xwendinê bilind min yê dîtîn bi rastî bît ne li wî astî ne ke bawernamek Bawernameka wisa bilind pê Ber cihê doxê ye ew ê helsengandina wî kirî û ew ê gengeşa nama wî kirî ewî jî ya gotî ma dê boçî xwe keme nexweş mirov refiz kem nama wî an ya gotî ma dê boçî Elaqatê xwe û bavê wî an heval birayê wî an kesê wî têk de ya ser nivêsî baş e û bila biçît û pileka nayab yo jiya dayê. Û li gele tiştê dî gelek govar û rojnameyên me dê bînî babetê tê te xwarê sade ye. Sadeyî çi ye? Çiş sernivîserê bî, çiş berpirsê berperrê bît yan ji berpirsê badekê bîtin helsengandineka dirist bo nekiriye. Ya gotî ma boçî ez babetê filanî bi zivrîn me ve dê dilê wî ji min mînîtin. Dêla perey pê tijî ken. Sexmeret, sexmeret xizmeta welatî, sexmeret pêşvebirinê, sexmeret werarê bila dilê hindeka ji mirovî mînîtin. Yanî demê ez dibêjim qurbanî, qurbanî di vî warî de. Dubare dê bêjim me yê zivrîne ve ser babetê qonaxa me gotî vêtin destpêkê dest pê bikin ji qonaxa bineretî heta ku dua qonaxa xwendina bilind. Cihdaxê ye wekî me gotî kes diristî wacibê xwe naxebîtin. Bo nimûne qutabiyê derçûyê amadeyî salê şêsta bîne, êkî derçûyê amadeyî ya navincî salê şêsta bîne û berawird dayî bike li gel qutabiyekê derçûyê kolîjekê yê pêgavê ku astê roşinbîriyê kêş werbirde. Vêrê çi di sebeb çi ye? Ez bêjim mamostayê wî wextî pitir xwe diwestand. Heke bêjin mamostayê wî wextî di xweşiyê de bû, ne ez bêjim ku mamostayê vê gavê pitir yê di xweşiyê de. Ez dişêm vê gavê navê êk du mamostaya ku bînim salê çila yê hatiye damezrandin, yekemîn damezrandina wî an yekemîn teîna wî da bîner baştir lê têbigehîtin cihekê wekî Rimadî an dîwaniyê an Amare bûye. Piştî şeş heft saleka şiniyê înaye bêjin wî wextî digotê lîwa yan parêzgeha wî. Parêzgeha wî jî ne înaye senterê bajêrî. Yanî heke mala wî li Dihûkê bîtin yê biriye cihekê wekî Bêbû an yê biriye cihekê wekî Hirûrê piştî wê bi heft heşt salekê dî heta ku nêzîkî ewî dê bûye. Bes ser hindê re jî wî mamosteyê pitir xizmeta qutabiya kirî, pitir karê hindê kirî ku qutabiya wî berhemdar bîtin. Li vê rê dê bêjîn em pêdiviye sîstemê xwe yê perwerdê, sîstemê xwe yê fêrkirinê, sîstemê xwe yê pêgehandina mamostaya her şî qonaxa bineretî û heta ku dua qonax evê jî bigorîn. Welê bikin mamosta kar biket ew qutabiyê derkevît zêdebarî Zêdebarî xwendina wî ya bernameyî qutabiyekî rewşenbîr bîtin. Rewşenbîr bîtin. Yanî rewşenbîrkirina qutabî tiştekî zorê pêwîst e. Be cihêdoxeya heke bînî min rêzeka zor a bo mamostaya heyî. Ez jî li ber destê mamostayan pêgeştîm. Mamosta bi xwe xwe rewşenbîr neketin ka dê çawa qutabiyê xwe rewşenbîr ket. Em dê vê peywendiyê wergîn lêborînê ji we dixwazin birader man û em bêjîn hatine qutkirin dîmayê. Kî digel me bû? Kak Casim, Kak Casim. Baştir ser çavê min, ser serê min kerem ke Kak Casim. Zor zor spas bû te fermo bira. Rastî ser babetê jî babetekî cihê xwe de ye. Zor zor spas bû te. Rewşenbîrî zêdebûna te telefona deng. Alo. Te jî bavê Lîrîka. Tê got rewşenbîrî nav me de nema. Belê. Nizam dengê kak Casimî nayê te min. Peywendiya wî qut bû. Lêbûnînê dixwazim hîviya min ew e tu dubare bişê gel me baxiviyê ve. Mamosta te behsê em bêjîn pertokxana kir û te amaje bi wê çendê kir em bêjîn serdemên berê belkû tu cihekî gelekî bajêrkekî em bêjîn geriya ba te pertokxanek dît ba ew ê jî çend Pertûkekên em bêjîn taybetê de ban ne vê meziniya vê gavê. Vê gavê jî li parêzgeha Dihokê erê tu nabînî ku nebûna êkcar em bêjîn rewşenbîriya takekesî yan ya giştî, nebûna bo nebûna yan em bêjîn kêmbûna pertûkxana jî vedigerîte ve? Ez bînim ne, çunku me têra hindê pertûkxaneyê tên. Belê. Çi pertûkxana giştî? Bo nimûne pertûkxana Bedirxaniya me ya hey. Ez bînim pertûkxaneka dewlemend e. Min pertûkxana Kolîja Adab ya Dihûkê ya dîtî. Min pertûkxana Merkezî ya Zankoya Dihûkê ya dîtî ya Malbendî bêjîn ya dîtî pertûkxanê dewlemend in. Û ez dibêjim li Zaxo û Amêdiyê û Akrê jî me pertûkxanê tên. Ev e pertûkxanê giştî heke mirovî vê di mifayê jê wergirîtin. Hindî peywendî bi bêjîn bi yê di bazarî wan bazirganî ve jî hey. Bo nimûne ez naveşêrim pertûkxana Cizîrî li Dihûkê, pertûkxana Navyan, pertûkxana Dihûk. Dinyayeka pertûkê di başê tê de heyn bes xwendevayê baş nîne. Yanî pertûkê di heyn ne ew e nîne. Pertûk di mişe ne. Bes xwendevanî. Mişe ne. Bo nimûne cara pertûkek dest min ketibû tu doşmistînî û yê dî doşmistînî çêdibît pertûkekê deh kes hat xwend. Vê guhê pertûk di mişe ne û bi bihayekî erzan jî dîv serûberê me yê aborî pertûkek bi 3000 dînar ez dibêjim ne tiştekî gelekî giran e. Bes em na Heqê wereqana derkeve. Belê. Belê. Em dê Sumeyayê wergirîn. Dem baş. Alo. Êvar baş, çawan baş in? Baştir, zor spas. Sumeya Sêmêlê telefona dikim. Xêrhatina mêvanê te dikim. Serçava kerem ke. Dest xweşiyê bernamecê te dikim. Zor zor spas Sumeya. Rastî roşanbîrî me gelek kêm in. Belê. Xwendina me çi pîte pê de nadebin. Belê. Kîj xwendin, kîj xwendin Sumeya? Erê tu behsê xwendina nava polê de dike yan em bijîn min û te me xwe fêrî wê çendê nekiriye ku em 24 demjimêra nîv demjimêrê bideyne xwendina pertûkeka giştî. Ne ne ya polê polê. Belê tu behsê wê çendê dikey ku di nava polê de di nava kertê xwendinê de giringî pê nede. Belê. Belê. Belê çi giringî nayêne nayêne dan. Belê. Ev e rolê kê ye? Mamosta viya bîtin we biketin ku em bêjîn xwendkarî rewşenbîr ketin yan em bêjîn wezaret viya bîtin tiştekî biket ku bîte îcbarî? Belê e. Vê min du birayê heyn vê gavê tune yanî xwendingehê çi nizanin. Belê. Zor zor spas bo te Sumeya. Zor spas bo peywendiya te. Me peywendiyeka dî heye? Belê. Mamosta em me behsê kak İsmail Tahar Cangirî jî behsê wê çendê kir û teknolojiya vê gavê. Me jî biçek behs kir em bêjîn her mala tu dê de biçî belkû dê enternetek û du û sê belkû dê de bin yan em bêjîn mobaylê her kesekê tê de heye. Bo çî yan em bêjîn em şiyayîne ku mifay jê wergirîn vê teknolojiya vê gavê? Nî me amaje pê kir yanî vê gavê jêderê tu xwe rewşenbîrkirinê. Gelek Çi kitêb bît Çi enternet bît, çi kanalê televîzyonê û radyê bîtin, mişe ne. Bes em mifay jê wernagirîn. Arîşa me li vêrê mifay jê wernagirîn. Me ber û va jî bikarîne. Belê e. An jî mesen gencê me çêdibît bi saetayê li ser enternetê tirîn te xwarê, bes ez nabînim li tiştê bi mifa bigerîtin. Ne hemî. Zor be. Piranî li tiştê mifa nagerîtin. Li vêrê dihêne ve ser rolê xwendingehê. Ez dibêjim xwişka Sumeya jî îşaret heye. Îşaret bi hindî de. Bo nimûne em şên li xwendingehê bîne hander, muşecce. Bo hindê xelkê me fêrî, qutabiyê me, zarokê me ji niha paş ve fêrî. Bila salê carekê îmtîhana heyvekê ya dersa kurdî an dersa erebî bêjîn an ya îngilîzî. Terxan ken her qutabiyekî qonaxa şeşê mesen bineretî seretayî bêjînê dê bo min kitêbekê xînî wê kitêbê dê bo min kurtiyekê sernivîsî. Zor can. Ev e wextê me hebû. Salane raportekê dê bo min nivîsî. Bila heyvekê derecê tu an 50 derece sedê ser wê raportê bît. Heke ev qutabiye, ev xwendekar e, sala şeşê seretayî, çû 78 û 89 an jî bêjin qonaxa navinciya cara, her vê çendê berdewam bû, ev ê hêdî hêdî fêrî hindê bû, ew xwe kitêbê bixwînît, ew xwe kitêbê helsengînît, ew xwe bi tiştê mifa bi xwe ji kitêbê wergirîtin. Gelek cara li pertûkxana Dihûk ya Seydê Ehmed Zerût rîme xwarê. Te hind ha dît êk hat dibêjî tê seyda pertûkekê ser terîxê bide min. Ê birayê min. Ma êk ab tune ye. Terîx, mêjû, dîrok, dinyayeka pertûk. Hema seyda pertûkekê. Ev e nîşan hindê ye ew mamostayê, ew rastpardî. Ku biçîtin tiştekî serewîrî Eyûb Xût navê çar ke pertûkêt mêjûyê nezaniye. An çar qonaxên mêjûyê nezaniye meselen bêjî tê here pertûkekê bo ser şorişê Şêx Mehmûdî. Bîne, bixwîne, kurtiyekê bo min binivîse. Vê çendê eve dê bîte han der heker em vê ewî dê li qutabxana cih bînîn. Niza tebî eve çend saleke ez ê ji warê perwerdeyê dî ketîm piştî tayîn bûm. Ez dibêjim dê eve bîte han der ku gelek ji qutabiyên me paşerojê bine xwendevayê kitêbê. Heta ku em xelkê xwe fêr nekin bîte xwendevayê kitêbê. Vêca çi kitêba ser kaxezê û çapkirî bîtin, çi kitêba elektronî bîtin. Elektronî bîtin. Me delîvêt xwe rewşenbîrînkinê tên bes em mifay jê wernagirin. Belê zor cana mamosta em dê va herdu peywendiya wergirîn. Şirîn demê te baş. Şirîn. Êvar baş. Ez nizanim peywendî gîr û bîtin. Elo. Elo Şirîn. Zêrevanî dê wergirîn. Şirîn bila neaxivî. Kak Zêrevan dem baş. Dem baştir. Çanî bira baş î? Serçavê min kerem ke kak Zêrevan. Ji te re zîtim bira ez bes tiştekî ser rewşenbîriyê axivim. Belê kerem ke. Dibînî gelek cara sinifê me yan ew kesê dewrê miraqiyê de. Belê. Bo nimûne emrê 15 sal e, 16 sal e, 17 sal e dê medresê hê dîtin. Belê. Wextê medresê tê dîtin çi navbeyna wî û mamosayekî nexweş bû yan jî her çi îhtîmam neda medresê. Elmuhîm ev e miraheq e. Aqlê yê temam nîne. Belê. Piştî du sê sal ser ve çin û ku bên ji dewrê miraqê derdikevîtin û aqil dikevîtin. Belê. Ev ê nuke navê rewşenbîrê bavin. Ew hind aqil nîne ku êca hinde medrese bizanin. Wextê ew peşîman bin çine dewa medresê xwe û medresê xwe bene serî. Dê bînin dê bînin ne rewşenbîr û dê ne rewşenbîr bin û dê ku dê heyata ku cahiliyetê de jîn heta mirinê. Bo çî? Nûke kesekî li dest min yê hey dewrê miraqê de medrese hêray eve sala duwê ye hez ketim çîte medresê çi medrese qebîl nakin. Kak Zêrevan bes de ez xizmeta te bikem kak Zêrevan. Belê. De ez xizmeta te bikim kekê min. Berî ku em hindek kesa em bêjîn xala reş bû dirêj keyin û dilê xwe wana lêk pêrîn em bêjîn axif neka neşirîn me eve ewilî nevêt. Ya divê ez bêjime kekê xwe ez dê vê pêş ez bêjim pêş gelek xelkî jî vebêjime te. Ez bawerî me zorbeya em bêjîn ciha hene ku xwandinê lê bike navê xwandingeha peşîmana ya sal serveçûya ya heta dîmayê gelek navên hosta hene ku her kesekê vêtin Dê çî di serê salê navê xwe terbiyê yan perwerdê bibûrin dê navê xwe nivêsîtin, dê dubare çî di xwendina xwe ket. Ev tişte me yê hey kak Zêrevan. Yanî berî em bêjîn bila em wekî gotî hizira xwe bikeyn paşê em tiştekî bijîn. Çimku heke vê gavê êkê perwerdê jî peywendiyê me biket belku dê me tawanbar jî bînî ser vî babetî. Çimku ez bawerê me zorbeya ciha me ev tişte yê hey kak Zêrevan. Bira Ev ev kesên li dest min par jî çûbû terbiyê, gotibûyê here mesaî. Mesaî qebîl nekiribû, gotibûyê tu du sala saxi bû emrê te yê mezin e. Û ew ew medresa saleke bi du sala ewê jî qebîl nekiribû, gotibûyê bes ev e bû ibtîdaiyê yayê û heta sefa êkê seneyî Kak Zêrevan, tu bêjî wernegirtina kesekê li parêzgeha Dihokê ez keme miqyas ku hemiya xirab kem. Xaricî efû. Heger ew hosta ma Fî'len ew rewşenbîr nabîtin. Êca ez daxwazê ji cenabê we dikim, yanî hinde medrese têne vekirin, ew kesê di me rewşenbîr û ew kesê di dewrê miraqiyê de medrese xwe ji dest dayî û piştî yanî baqil keftîn û têgihiştîn û hez dikin çine medresê di xwe, yanî mecalekî berfireh we hebîtin, dovşên xwendina xwe bene serî û bi rewşenbîr bin. Zor zor spas bo te kak Zêrevan babet gihişt zor zor spas bo peywendiya te. Ser çavên min. Mamosta em behsê devera bikin. Em bêjîn dever bû deverê. Nimûneyekî em bêjîn ev e devera Badînan û em bêjîn bigire gel Hewlêr û Silêmanî û Kerkûk û heta Germiyan. Ferqiyek heye em bêjîn deverekî bû devereka dî û bo rewşenbîrkirina em bêjîn gişt taxên texên civakî û eger jî bû çi zivirin ku heker ferqiyek hebîtin. Guman tê de nîne egerê tên. Belê. Bo nimûne heke em berawirdekê beyna Dihûkê û Hewlêrê bikin, Dihûkê û Silêmaniyê bikin. Belê. Bo nimûne Silêmaniyê li sala 69ê zankolê hatiye vekirin. Belê. Hewlêrê dîmahiya salê heftê hefteya yanî 76 heftê û heftê vana zankoya Selahedînê hatiye vekirin. Belê. Dihûkê. Sala 92 yê zankolê hatiye vekirin. Adeten bûna zankoya li cihekî dê karîgeriyeke rastaxwe sere pêşvebirina asê roşinbîrî li wî cihî ketin. Dê karîgeriyeke rastewxwe ser pêşvebirina serûber û çalakî û bizavêt hunerî û roşinbîrî li wî cihî ketin. Ev e karîgeriya xwe ye. Ê bo nimûne parêzgehbûnê. Hewlêr, Silêmanî li damezrandina hikûmeta Iraqê li sala 21 ê parêzgeh bûne. Duhok sala 69 ê bûye parêzgeh. Hewlêr, Silêmanî gel parêzgehbûnê bo nimûne em çîn bêjîn nan piştî wê bi demekî kurt meselen rêveberiya perwerdê hebûye. Rêveberiya perwerdê, rêveberekî perwerdê lê hebûye xelkê bajêrî. Me piştî 69 ê li heftê rêveberiya perwerdê li Duhokê. Her de wextê meselen bo nimûne min perwerdeyî ne, rêveberê te yê serekî yê giştî ne xelkê welatê te bî çîrbît hind xema te nexotin. Te nexotin. Rêveberê me yê perwerdê li Mîsil bû, kabrayekî ereb bû, çîrbît berçavkeka neteweyî ya berteng berê xwe dabîtê, bo wî giring nebûye astê perwerde û fêrkirinê li Duhokê û Sêmêlê û Zaxo çend e. Bes me heke rêveberê perwerdê min bo nimûne yê Silêmaniyê ê xelkê bajêrî bûye, kurê bajêrî bûye, evî ya viyay xelkê bajêrî wî pêş bikevîtin, pêş bikevîtin. Ez dê bo te hindek nimûnê te ewî dînim. Heta sala 68ê qeza Amêdiyê êk qaîmuqamê xelkê Amêdiyê, ne xelkê Amêdiyê, xelkê Badînan jî nebûye qaîmuqam Amêdiyê. Di sê careka Kurdê dibûynê ew jî ne xelkê devera Badînan bû. Ê heger bo nimûne qayimqam rolê serekî digî gerîtin di xizmeta pêşvebirina welatî, xizmeta warê wê yê roşinbîrî, yê teknîkî, bazirganî, aborî. Heke qayimqam ne xelkê welatî bît, bi rastî wî tu wê xizmetê naketin. Dirist e êkê Duhokî li Amêdî yan li Zaxo an êkê Zaxo li Duhokê bîte qayimqam yan parêzgar. Bes heke ne xelkê wî cihî bîtin, wê îxlasê, wê dilsoziyê xizmeta wî nakin. Zor can. Ê muzakere yan jî bêjîn ya daşteka Mihemed Emîn Zekî Begê mêjû nivîs ya nîk min hey. Ya salê Sihûdûyê Sihûsê ye bo Melikê Iraqê wî wextî nivîsî. Behsê wî wextî parêzgeha Duhokê nebû, pênc qezayê Kurdî hebûn, Amêdiyê û Zaxo û Akrê û Şingal û ev hebûn. Ê di gotê qezayê Lîwa Mîsilê. Di muzakereka nivêsî bû Melikê Iraqê û Mendûbê Samî Mihemed Emîn Zekî xelkê Silêmaniyê. Dibêjîtê 75% ji wezîfêt qezayê Kurdî yê Lîwa Mîsilê ne xelkê wan e. Ew 25% ê di mayî jî ku xelkê wêrê ne, ew in ew ê di kes pê razî nebîtin. Kenaseke, ferraşeke, polîseke, min rêz û îhtirama bo wan hey. Yanî ne qayîmuqameke, ne mamosteyeke, ne rêveberekî qutabxaneyekê, ne rêveberekî perwerdeyê. Heke te xelkê te xelkê te di warî de nebît, pêşkeftina wê. Vêca min wayê te pirsyara te ser astê roşinbîr bû. Guman tê de nîne devera Badînan ku sala 69ê were bûye parêzgeh, li dîf astê roşinbî çêrbî negehîte astê roşinbîrê Hewlêrê û Silêmaniyê bû çunku dîrokê de devera Badînan ya baş vemayî. Devera Badînan ser senterê Mîsil bû. Senterê Mîsil xelkekê ne Kurd deselatdarî lê dike. Çêrbît ew dilsoziye bo Duhokê û Zaxo û Amêdiyê nebît. Zor can. Ev ê karîgeriya xwe ye û gelek karîgeriyê dijî here. Bo nimûne heke te bajêr çêbû, bajêr çêbû zî hinde qeyd û mercêt eşîretî, derebagayetî yê kevin dî herifin. Bes heta ku vê govê jî hêşta hinde qeyd û mercêt eşîretî û derebagayetî û vana karîgeriya xwe ya li ser me hey bû, çunku direng em ê dibûyne bajêr. Heke her çend em 69ê li Duhokê bûye parêzgeh, bes ser şên bêjime te piştî serhildanê Duhok ya berev bajêrî niye çûy. Heke tu li bajêrî nebî gelek edet û tiştê kevin dê mînne. Bes ev edet û tiştê kevin çêrbî li bajêrekê mezin namînê. Kurt û Kirmancî yanî ser bersiva pirsyara te belê astê roşinbîriyê me li devera Badîna çêrbî ne li astê hindek parêzgehê dî û hinde deverê diyê. Kurdistanê. Belê mamosta me demê me gelek em bêjîn kêmê mayî lê tenê min vêtin ez vê pisyarê ji cenabê te bikem em me heta vê gavê behsê wê çendî kir ka dê em çawa xwe rewşenbîr keyin. Baş e mamosta çawa em dê edebiyat û em bêjîn rewşenbîriya xwe gehînine xelkekê? Kurtî heker cenabê te bersiv ser da. Kurtî carê heke me xwe rewşenbîr kir, me qedrê edebiyat û ziman û mêjûya xwe zanî, wî wextî dê şên Taxeka rewşenbîr nav me de rabît, taybetî ev ê zimanê biyanî zanin, bi rêka wergêranê van edebiyat û rewşenbîriya me bigehîne xelkekî û bi rêka kenalêd me yê esmanî, pêdivîya me hindek kenalêd esmanî hebin arastekirî bi welatê dî, yanî bi zimanê dî. Pêdivîya me vê gavê li Herêma Kurdistanê kenalekî taybet hebîtin arastekirî bo tirka, bo farisa, bo ereba. Çunke ev mîletê dewrûberê te me ne. De ew jî rastiya me bizanin. Ew rastiya me di rêka kenalekê tirkî re bizanin an rêka kenalekê Cizîre û El Erebiyê re bizanin, rastiyê nizanin. Zor can. Belê mamosta dîmahîk peyva te dê çi bîtin sebaret babetê ev rûke? Dîmahîk peyva min ez bêjim rewşenbîrî, rewşenbîrî, rewşenbîrî pêdivî ye em xwe rewşenbîr kên, nifşê piştî xwe pe rewşenbîr kên û ji qonaxa bineretî dest pê bikin. Belê mamosta û rewşenbîrê parêzgeha Dihokê mamosta Musadeq Tovî zor zor sipas bo te ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me, rûniştinit gel te geleka mirtah bû te em mezin kirîn. Zor spas û hêviya serkeftinê bawer. Zor spas bo te. Belê bînerê hêja xweş tibî vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka ev rûke ji bernamê hewayê rojane êvara badînan. Hêviya min ew em şiyabên pîçek xizmeta hewayên hêja û xweş tibî û berêz bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin hemî demên we xêr û xweşî.